Belê temaşevanên me îro li ser torên medya dijîtal, medya civakî dîmenek hate parvekirin. Di vî dîmenê de tê xuyakirin ku komên girêdayî DAIŞ'ê û El Qaîdê ne. Ev komahan bi gotinên ku dibêje gefê li Suweydayê dixwe û taybetî jî dibêje ku em berhemên şoreşa 2011 an e û ji Şamê em ê bi xwe birêxistin bikin û em ê li hemû deverên Sûriyeyê belav bibin. Ev gotinê han îro li nava vê koma han ku hatiye belavkirin xeteriya wê careke dê de dide xuyakirin ku taybetî jî Meclisa Leşkerî ya Swêdayê bi xwe jî ev yek beriya çend rojan ragihand gotiye dibêje ku ew rastî êrîşan ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatine nexasim ku çeteyên DAIŞ'ê li çolistana Sûriyeyê gelekî çalak in. Gefên endamên gomanbar yên DAIŞ û El Qaîde yên li dijî Swêdayê hate belgekirin Meclisa Leşkeriya Swêdayê beriya niha piştrast kir ku di rojên dawî DAIŞ'ê êrîşî wan dike ku nexasim li çolistana Sûriyeyê gelekî çalak in. Her wekî destnîşan kir ku ew bi êrîşên komên tundrew yên ji Idlibê jî tên rû bi rû ne. Heman demê Meclisa Leşkerî têkiliya di navbera van koman û şaneyên veşartiyên ku dixwazin herêmê bê îstîqrar bikin piştrast kir. متربص بشهوات الدنيا.